Rûzîf Kuno, parêzer im bajarê Kobanê. Yanî bi rastî piştî ku banga aşîtî û civaka demokratîk ji aliyê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ku hat ragihandin di 27 Şibat 2025 de esas bi xwe ew pêwîstiyekî ku di nav demên Rojhilata Navîn de di nav qîriz de yan em bêjin di nav şeran de jiyan dike yan em bêjin di nav şerên ku li Rojhilata Navîn de tê rû dide ye ji ber wê jî pêwîstiyekî hebû ku êdî civakên di nav Rojhilata Navîn de bi awayekî aşîtî bi hev re jiyan bikin. Hema demê bi awayekî hin destkeftiyên heyî jî bi pîvanên hiqûqî yan em bêjin bi demanetên hiqûqî û destûrî hin mafan biparêzin. Bi xwe jî yani em bêjin di dewleta Tirkiye de ew yek jî pêwîstiyê xwe hebû ku bi wê şêwazê tu jiyan bikî. Bêguman di Tirkiye de jî em dizanin jî yanî gelê Kurd yani em bêjin gelên pêkhateyên dîtir derveyî pêkhateyê Tirkî bi xwe piranî mehrûm in ji netewên xwe ku çawa bêjin ku bidin jiyankirin yan bêjin bi netewên xwe bidin nûnerkirin ku di nav wê statuyê de. Ji ber wê jî Rêber Apo jî dema vê bangê kir heman demê bi xwe jî gavekî ji aliyê Partiya Karkerên Kurdistan jî hat kirin ku çek danîn. Yani êdî dem ne dema çekdarî ye, dema ku pêvajoyek derbasî pêvajoyekî siyasî bibî. Ji bona wê jî vê gavê ji aliyên em bêjin tevgerên netewî Kurd û heman demê ji aliyê Partiya Karkerên Kurdistan jî vê gav hate avêtin ku wextê ku çekên xwe bi awayekî em bêjin sembolîk ku şewitandin ku em ne ku bêjin hezkiriyên şer in ku bi şeran em mafê xwe bistînin. Êdî rastî serdemekî ku em tê de jiyan dikin bi serdemên mafên destûrî û heman demê bêhtir ku qanûnî tu biparêzî van destkeftiyan bidî dest xwe. Ji bo wê jî yanî em bêjin heman demê hem kesayetên em bêjin dadgehên mafên mirovan û Kesên ku ji bo mafê mirovan, parastinê mafê mirovan heman demê navnetewiyên yên mirovê vê yekê erênî dîtin ku bi rastî tu vê pêvajoyê tu ji çekdarî berdê derbasî pêvajoyekê aşîtî bî. Ji bo wê jî dîsa Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan îsal jî di meha Şibatê dîsa yanî wek ku bi rêyên şandeyên xwe ku Derbasî gel wî bûbûn ku vê pêvajoyê êdî pêvajoya di merhela yekem de derbas bû merhelaya duyemîn de ew jî entegrasyona demokratîk yan em bêjin entegrasyonekî siyasî. Yanî pêwistiyekî heye ku vê demê jî êdî bi awayekî siyasî bêhtir tu rol bilîzî. Yanî vên partiyên me yên siyasî yan em bêjin tevgerên kurdî ku heye bi vê awayê siyasî tu rolê xwe bilîzî di nav hundirê perlemanên ku Tirkiye de heman demê yan tu bêjî çi qasî misogerkirina mafê Kurd di nav destûr de bikî. Ji bo wê jî yanî gavavêtin ji aliyê netewên yan bijin tevgerên Kurdî heye. Ew pirsgirêk tune ye. Lê mixabin ji aliyê dewleta Tirk de ew gavavêtin em hîna jî nabînine. Yanî hikûmet em dibînin ne amade ye. Wiya jî dibe sebebê pirsgirêkên Hinekî ji yan bêjin nebawerbûyîne di navbera dewlet û ferd yan em bêjin nebawerbûyîne navber navbera dewlet û civakê de. Yanî çawa em dibêjin hikûmet ne amade ye? Yanî hikûmet hêna jî bi çavê Kurd di statûya Tirkiye de bi çavekî teror dibîne. Yanî em jî dixwazin yanî tekoşîna vê yekê bikin, vê nasnameyê teror rakin ku me ji bo mafên xwe yên esasî û mafên xwe yên çandî û zimanên xwe, îradeyên xwe em me tekoşîna wê kiriye ku em êdî biparêzin di nav bêjin hiqûqên de heyî de ku ew jî bi awayekî demanetên ku heye ji demanet çi be jî wê demê jî bi awayekî destûrî ye ku dibe bingehekî Ku rastî tu mafê te heye tu gorî wê tu jiyan dikî ew ku ser wê rolê xwe tu dikaribî bilîzî. Ji bo wê jî yanî çawa ez dibêjim hikûmet hîn ne amade ye yanî ew qas girtîgehên yên dozên siyasî ji bo tekoşîna xwe yê kurdî kirine li Tirkiyeyê mesela heya niha em kêm kêm dibînin berdanên wan. Di serî de jî Rêberê Gelê Kurd e yanî Rêber Apo jî bêhtirî 25 sal îdî di girtîgehê de yanî êdî ketiye 27 sal e. Viya jî mafekî wî rewa heye ku yanî ji warê wî qanûnî vê mafê bistîne him jî vê mafê li gorî wî jî tetbîq bibe. Ew jî mafê hêvî ye. Bêguman mafê hêvî ji Kurd a yanî ew ya jî em dizanin jî ji aliyê. Dadgehên Mafên Mirovan ê Ewropayê û Tirkiye bi xwe jî îmzekarên vê dadgehê ye jî. Lê mixabin Tirkiye ku dema dibe kesayetên em bijin mijar yê Rêber Apo di vê mijarê de ew dibe. Yanî gavekî paş de dibîne. Yanî di vê mijarê de çawa dibe necidîbûyîna wê yan em bijin nezelalbûyîna wê di hemberî Rêber Apo ye. Ji bo wê jî yek ji vê ku em bibînin vê gavê yan em bijin Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk her çiqas ki em bibînin rastî ber ve îtarê wê yan evê çarçoveya wê hiqûqî yan qanûnî dimeşê ye, dibê van tiştana de yan hinekî pêk were ku rastî kesekî ku ne sûcên wê cînaî hebe û ne sûcê wê cezaî hebe yanî wê çaxê çima girtî ye, wê çaxê ji bo çi girtî ye û hele ku dewlet jî xwe qebûl dike dibêje yanî em bi hev re pêvajoyekî vê civakê ku em bi hev re bi awayekî aştî bi hev re jiyan bikin, lê te vê kesayetê serî de te girtiye, te hîn wê dîl girtiye di wê girtîgehê de wê çaxê ne tê wateya ku rastî pêvajoyekî qanûnî dimeşê. Ji bona wê jî em vê tekez dikin bi rastî pêvajoyê eger ku bimeşê yanî wek parêzer em wiya çawa dibikin yanî pêvajo dibe bi îtarekî çarçoveyekî qanûnî heman demê bi demanat be. Vê demanatan jî bêguman bi destûr e. Yanî îro hinek di aliyê parlamenterê Tirkiyeyê de hin komîteyên hatine avakirin e ku çawa rastî kesayetên di vê merheleyê de yan em bêjin ku çek avêtîne derbasê Tirkiye bibin. Lê mixabin hîn min wek gotin de got jî wê çavê teror li wan dibînine. Yanî ez çima dibêjim Tirkiye ne amade ye yan hikûmet bi giştî ne amade ye? Ji ber wê jî di heta niha di vê ewê de yanî piştî te çek avêt ji bo van kesana tu çawa pêşwaz bikiye? Vê pêwîstiya wê heye êdî bi rolên qanûnî di van kesan biparêze tu derbasî nav vê statuyê bike ku bi rastî bi awayekî azad û bi awayekî gor pîvanên xwe yê çandî û heman demê bi zimanê xwe de di nav vê civakê de jiyan bikî. Esas di Eylûla 2025 de dezgeha yan em bêjin Konseya Giştî Wezareta Dadgehên Mafên Mirovan ê Ewropa erênî dît vê pêvajoya civaka yanî vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk gavekî erênî dîtin heman demê jî yanî wek çawa ye demekî da ku her çiqaskî cidîbûyîna dewletê li hemberî vê pêvajoyê de hebe ew jî dewleta Tirkiyeyê ye. Bêguman heya yanî mihlet wek çawa dabû heya Hezîrana 2026 zaten yanî em jî nêzî vê dîrokê dibine. Ji ber wê jî yanî eger ku Tirkiye rastî yanî vê pêvajoyê ku bi awayekî hiqûqî vê pêvajoyê derbas neke û nedê rûnişkandin wê çaxê hin pirsgirêkên wê çêdibe. Yanî min wek gotin de got Tirkiye bi xwe jî îmzekarên vê dadgehê ye. Eger di wê pêvajoyê de li gorî dadgehên mafê Ewropa de hin qanûnên heyî rastî tetbîq neke wê çaxê dibe pirsgirêkên hinek tişt dibe sûc. Ji bona wê jî yanî hem bi rewşê di Rojhilata Navîn de jî Yanî bi giştî em di demê ku em şeran de jiyan dikine û him jî di nav statuyê bi xwe de jî pirsgirêkên heyî ye jî. Yanî pirsgirêkên min got navberê dewlet û civakê de vêya bi xwe nebawerbûyîn e. Ji bo wê jî yanî her çiqas kî Tirkiye cidîbûyîna hemberî vê tiştê de bi lez bike û bi kar bîne wê çaxê muhesebekirinekî ku bi qanûnî tune ye. Ji bo wê jî em jî naxwazin yanî vê pêvajoyê xirab bibe. Esas em dixwazin bi ser keve jî. Ji bo yanî di encam de gelên vên herêmên ku jiyan dikin nekevin nav wan şeran de heman demê jî vê sûcên weke ku em bibînin çiqaskî piştra wê çi bibe yanî yanî ew jî ne baş dibe wê çaxê. Hem ji bo statuyê hem jî ji bo ferdên nav civakê de jiyan dikin.